Navê min Îhsan e. Ez Batmanî me. Vêga em Stenbolê dirûnin. Li Stenbolê em dişewrin. Ji bo Xwedê îhtiyacî çêbû em hatin xwarin ku em çê bikin ji miletê depremzade re. Vê îşî hêj 13 saliya xwe ve min dest pê kiriye û heta niha em dewam dikin. Carna min ji devê berda vêga jî em dewam dikin. Ji bo riza Xwedê em hatine vê dirê em ji depremzade re halûn xwarinê çê dikin. Ti qarşilûq ucreta me ji kesî xwe daye ne ji kesî kesekî ye. Erê û sayiya wê nakê 5000 re em xwarinê çê dikin ji milet re. Û ji bo Xwedê tişt ku ji bo Xwedê bê tama wê heye. Wextê ku ji bo ji ber ku ji bo Xwedê ya em rojî ne jî û eşê me giran e jî 5000 însan re em xwarinê re çê dikin dîger wê jî em weke ku em nabetilin em wilo em rehet in yanî. Saet deha carne yazdeha em dest bi îşê xwe dikin heta carne duwazdeha jî çê dibê exseme çê dibin wilo û heta pênca em digihêne pênca yanî xwarina xwe pênca genelde em daxitmê dikin heta îftarê jî daxitma xwe em dewam dikin. Navê min Xelîl Qewaq e, Batmanî me. Ez hatime Malatya aşçî olarak ez hatime. Ji bo di depremê em yardimê birayê xwe dikin. Hûn saet çi radibin? Hûn ji çend hezar însan re nan çêdikin? Hûn bi rojî dişixulin? Ne zor e vêya dikarin ji me re bêjin? Belê. Saet li deha em radibin hetanî saet şeş û nîve hefta em dişixulin. Rojê 5000 yemek em derdixin. Ji bo depremê 5000 yemek em derdixin em. Em ji bo Xwedê hatine vê derê. Em vî yemekî çê dikin ne ji bo pere ne ji bo menfeeta dinya sadece ji bo Xwedê. Em yardimê bi derbzade dikin û fitara wan xwarina wan em hazir dikin. Înşallah ev siqintiya wê xelas be em ê her keskî bigire nava malê xwe zarokê xwe.